Em nihal Dêrsim ji bona 24 Festîvala Mûzûrê li Stadên Stada li Navendê em li gel Koma Agrê Jiyanin ew ê îro derkevin sahneyê li ser dike ew ê stranê xwe bêjin stranê ku dilê hemî Kurda de cihgirtiye em jî îro hatin sibê heta êvarê em ê wan bişopînin û niha jî hatine ser dike ew ê proveyê xwe ji bo sahneyê bistînin û em ê her gel endamên Koma Agrê Jiyan Heviyete çawayî yani tu benda tişkî çawayî îro îşev tu bê konsertê çêkî yani. Bi rastî yani heviya me mezin e em hatine vateyekî mertêrekî civaka demokrasiyê dixwaze aştî bibe hinê kesa naxwaze aştî bibe ji ber wê jî ji Dêrsimê jî wisa tiştekî lîstikekî wisa heye medya civakê de ji me dît wan tişta ez bawer dikim ku îşev wê qada çirî tu jî bibe yani. İjam werin mijara Koma Agrê Jiyan ve Koma Agrê Jiyan projê wê nû heye stranên nû Anha ew yapay zeka peşveçiye ji ber wê jî herkes rokê da dikarine stranekî çêbike ji ber wê jî her hunermend jî tiştekî nû ava bike tiştekî nû bifikire ser navê Agrê Jiyan me tiştek ava kiriye em wekî Agrê Jiyan û Şener Yıldız û Zelal û ez ji alî jiyan ser navê alî jiyan jî bi serê xwe jî em berhemê çêdikin û konserat diçin ji ber wê jî em ser navê xwe jî tiştek nû çêdikin hem haziriye ser navê me heye hem jî ser navê Agrê Jiyan jî em tiştek haziriye dikin peşve rojê da em ê derxînin holê yani. afînerên nû çawa lê nerin yani serva müzîkana fikrê we çawa ye. Hûn zanin sala noda ew stranên şoreşgerî çêdikirin û stranekî ji ber şiyarbûna ciwanan şiyarbûna milleta û hem hembera asimileyê hembera kirkirînê ew strana çêdibû. Em nikarin bêjim stop xelas bikin hûn nikarin çê bikin wisa tişt qet ne yani zaten ne rast e gerek wisa wana çê bikin em jî bêjin ew rast e ew şaş e ji bo yani ji bo xwe em bêjim ne dikarim ji bo xwe qerar bidin yani ez wana hes dikim wana hes nakim ama tu nikari ji bo zarokan xwe bibêjin ya ew goter nakin ew ne xweşin ew ne rastin muzîka ser zimanên dayîka xwe ser ya jî zimanê xwe zonê xwe zazakî kurmancî soranî no müzik de no rınt beno teknoloji destemade bu gerek araç bu araç me sev razen me ne razen me karar budem yani gel xwar bu muslimi bu vajmi no müzik ma heskenes esnikene e karardan e şonun ka gece xortadan yapay zeka müzik xoş ez neşkilat işte bu vaj her alî bi rengekî xwe bi tarzekî xwe müzîkê xwe çêdikî çaxam li Bakur nere jî gelekî hez dikim müzik kodar bikim yani êdî em dikevin tekrara yani hinekî tişkî wisa çêbûye çaxa tu dikevî aliyê Rojavayê hinekî tiştekî nû diafirînin yani tu ser müzîka ku Rojava tê çêkirin çawa e serhadî ya jî me Bakur yani sala nodan min destpekliyor yani mamoste men mezinci tu dizani yani çiye ki henen kerdim ki zafrındek uğraşmı yani nodan da yazı beriye de zafrındek müzik uğraşmı men nika belki ev müzik destemade amir bir uğraşmı nika xort genç ma gerek iyi karar verdi eki to bu vaji Bakur xort genç Bakur niye vrazena ba başur teze vrazeni o tiştekni na yani Eji vrazenoz oji zafrındo weşo ama tezeve ejiyor. Maz tezeve inenmi. O zafrındo müzike kurduyor. Sorancı kurdu, gorancı kurdu. Belki meştu biro İrancı eni. Ha? Roşlatçı eni. Vane noj müzik ama çıvan mı o vakit vane müzika serhadi şaşmıyor ne? Neşkimli bir vajim. Yani biz ser hiriz ser niyaş onu peyniye de rena eno yani. Horten gecin ho gereki na müzik ser de rahat biverdi mi? Bir xob bivrazi bu musne şaş eno belki hiri konser maxlas neno ama rena ben rast.
hünermendin nû, hünermendin ciwan wê bifikire. Yani em ji milletê Kurd ra ji peşe rojê da tiştekî dixwazin dîrokî wan ra pêşdayînin an jî dixwazin tenê nûjenê rojenê an jî rojenekî müzikê çebikin. Anha ez bawerim gelekî kes êku sala noda dizanin gelek kes vê aliyê de rexne dikin. Hûn berhemên nû an jî dîrokî berhemên dîrokî müzika Kurdî ra tevlî nakin yani. Vê aliyê de rexne dikin û gelek hunermendî ama net tabii ez tevayî navêjim. Hinek kes heye berhemê çedikin berhemê nû çedikin. Sala nodû şeşa da albüme adarê me derxist. Ev bîngeha wî müzika wî müzik kalitesiya wî em ê difikirin anha jî hîn jî wisa müzikî çê nakin. Yekê derdikeve tembûra xwe stranê xwe ve albümê derdixîne û 1000-4000-5000 kes û tên konsera wan e. Bîngeha müzika Kurdî, devlemendiya müzika Kurdî tune ye. 5 sal belki 7 sal ki hebû me xwe bû. Anca aram tigran bi tenê cümbişê xwe çêdikir. Ama bîngeha müzika tune bû. Yani xweş berhem derxistin. Anha difikirî gelo berhemên wisa çêdikin ya çê nakin. Êku rexne dikin vê bifikirin. Anca vê bipirsin hunermendera. Ez bawerim zê kuşa stranên evînî hez dike zêdetir. Stranên galerî hez dike. Çimkî em çiqas festivalê jî diçin axaftina siyasî zêde bûye ev rexnê dikin yani. Çima stran negotin, nizam çima hunermend derneketin. Zê kuşa dixwazin müzikê gudar bike. Ama müzikê jî eşyar bûn, an jî nûjen, an jî dîrokî nafikirin. Yani divê stranê tenê dilê me xweş bike bi dilxweşî, bi kevxweşî ev konserê derbas bikin herin ev qase yani rojenî difikirin. Vê aliyê da tenê pêşniyarê dikar me bikim hunermendên nû ciwan. Ji kerema xwe hinek stranê ava dikin, berhemê çê dikin, berhemê we bira civakî jî bibe yani. Çimkî yani rewşa civakî hûn nezanibûn, her tiştê me azad nebûye. Em hîna kirkirinê dane, em hîna asimîlê dane, em hîna zimanê me asimîle dikin, em hîna azad nebûne, hîna ciwanê me û gelekî ciwan jî zimanê xwe naaxivin. Ne wisa yani ez wisa difikirim. Yani ji ber wê jî vê aliyê da ne tenê ser dikê axaftinê nav müzika Kurdî da jî van berheme da gere hûn vê pêş bixînin yani. Müzika ji hunermendên Tirkiye ez ê mêze dikim yani her tişt wekî ütopîk e bi xeyalin. Yani sanki her tişt vê derê azad bûye, bi serkevî derketine her tiştê me qazanç kiriye ama tiştekî wisa nîne. Em ê rojava mesela, em ê dikarine wê milê em ê mêze bikin. Bi hunerên rojava birasî jî vî aliyê da gelekî stranên berhemê nû derdixînin peşxistiye û tiştê nû çêdikin. Ev jî ez bawerim ji wê derî hîn jî jiyanekî berxwedarî devam dike yani. Ji wê derî sanki her kes hinek dibin ya ravestine hinek. Yani her tişt ava bûye, her tişt çê bûye, em azad bûne sanki yani vê fikrê dane. Ji ber wê jî belki berhemên wê derê jî wek rojava berhevkarî nîne yani. Vê derê berhevkarî nîne yani tune ye. Ama ji rojava stranên berhevî nû çêdikin yani. Ez wan re silav dikim. Yani ma hunermende yani her daim lege gelli xode vinden me. Seba çinayı serde vindeni iyi zaten o mühimo. Seba kültür ser ya da seba velat ser ya da yani vele serde seba ağa serde çinayı çi ben bu ma le dinaderime ma yani ev ki xor ruhe xo an me topken müzicayede ev graniya xo muslenme tever yani mavazen me itade velane xo itade ağa xo daran xo wayr velat vijmi na hetera yani festivalci ev ki yani millet me orta millet mao yani en müzicaye velat kenu gerim. İja weke koma agrejiyan naha karê nû heye
yani godarvanı ve veya merak ki. Zaten pırs yani her daim eno. Her daim eno. Maji yüz sermi nekat tezevij yayımı. Maji vazenme çiğ biraz ama yani tor çiğ var. Yani Honda'ya rahatnıyor. Honda'ya rahatnıyor. Çünkü 4 tane albüm maalesef verdi. Neka şuma amiz cayı beni top müzik serde kıymetini şuna konser teze rena xo nas kenme. Yani ma çuvazen mi? Heval mara çuvazen. Yaji milleti ma eskirdine ma mara çuvazen. Doman mesela esi hetan ka ma goş ne daimi domana ser genci xortu çena ser. İna çuvazen ne ka tozu zana belki yani hin face instanı zamçı eveji yani ka değişik ortam zaf değişik. Ama nodan da despeklerine müzik kerdimi. Ne ka evet ki merak maz yasam ama nuvazenmek çiğ ki şaş bir kerime. Hacı bona konseri hun xo amade dikin jibona festivala Muzure. Tu xaçawa histiki jara ekam tu te jibo ve festivali. زف صعب ما که ولات پیه کله که ماده کلام وان اگریجیان ونگ وشیا ماو. Gelme بله ایجام نهال گل بلوروان کماگری جیانن ام لگل امراهن امراه سلاف تو چاوای. Merhaba, başım tuju başım. الک سپاس نهاج بونا فستیوالا موزوری هون آمدکاری دکن و کماگری جیان آمدکاری چاوادی چی هویت چیش بو ایواریش بو konseri. Öncelikle hazırlıklarımız bitmek üzere. Hava biraz sıcak ama yine de elimizden geleni yaptık. Teknik arkadaşlar da sağ olsunlar. Bence çok özellikle bu sene daha güzel olacak gibi çünkü ilk defa senelerden sonra ilk defa bir daha stadyumda oluyor. Biz de heyecanlıyız. Göreceğiz akşam. Toplumla bir araya gelebilme bizim için çok önemli ve burada var olmak farklı bir değer katıyor bu olaya. Ahmet'te ve burada özellikle. Bizim için önemli olan şey bir arada olmak ve insanlara ulaşabilmek. Ben ilk kez Dersim'deyim. Hep merak ediyordum. Daha önce birkaç fırsatım oldu. Başka bir sebeplerden gelememiştim ama bugün heyecanlıyız o açıdan. Pişti 16 sala dîsa hûn hatin Komagri jiyan Dersimê hûn ji bo festîvalê. Hestekî çawayî tu xwe çawa hîstikî? Niye vajî yani sal ya da serin odan da ma ita neşkin yani ita Dersim ser, Ahmet ser, Reha ser, Çelük ser velat me ter ne diyeyim mi? A vakt es itarevici şey Almanya ya da yani zedemen da ama hevalime itademen de itadişi konsere Ahmet Dersim'i Ahmedi Reha'ya hete binser ama ez yani carek yeni yekemem bejim yani jüyemin beno ez ena Dersim ser Dersim'de konser dana hin amebi ama sebe konser teze ena. بله نها تا بحث جوانی نها کر تو موزیکا کردیا نها چاوا دبینه اویک وقت مدیا جواکیه سوشال مدیا لحر دریه و ایدی آفینارنا تشتکی نوجی هنکی حسام بویه لی تو وی تشتی نو در رح دبینه yani تو سروی موزیکا کردیا نو چاوا دفکری نکاس نتینا سبب کردان ده قصب کیمه دنیا دنیارو yani madeci hene no binde Almana da icade manen mi inade cuma veynen mi ki eci zor da manen yani eci sekenini kenin hona beliniyor madeci hene ama hort yani juan ka çiyeke zere xoda çesu vrazeni ez rund veynena gran ra xodu şonu yani hetanke eno ser sahne a vakt zef mühim o gerek maji le dinade bime ma yani desteği xo yardımı xo dinar abdeme ez belki zerema honda rahatniyor ki man eseken hani persken mi ya no lajek seken no çenek seken no müzik kurdiniyor vane ya ez hinkat cinikena maji kurt ne teyna Kurdistan mı ya Türkiye'de yazıştırır. Ben her cayderim. Sebana zaten
tekiliyame yani man nezi ibn nairim yani İngiliz müziki, Fransızı, Almanı dinara ki zafin ma musenme belki hevalmaz yani kışkeki ki teze ani vermaser yani tekilmeye en o yani ses kana dinara goştana ser ez neşkina biraz yani mesela rap var yani vrazeni nizam çıvar ez Honda'yı neşkina mesela verde ez rock vraşteni ama ez gran bir folklorik gerek büveyni gerek goş bidiser gerek serde tay hevalada kasep keri no çukum xor pes keri yani gran çeki yani o büvejiyo dinaserde gran kaseke mi avak karar bide mi şaşo ya da rasto avak karar bide ama çeki yani çeki mesela heval ez brazene ez dinara zaf rınd katkena yani çeki rındo ma kurt gran şon mi jor icadı veynen mi cerde seben onu ben yani ekema neş mi jor cerde şimdi neşkin mi beveyne mi icadı hevale ma kışkeki korte ma gencima sekene imajini veynen mi gerek eji le made bu made deseki hobidim midana Lütfen kuşlarınızda Amerikan मामी मीठा शमाजीता दे खैर खुशी आमे her vazana katay zazaki zaf esirkeri belki fikrim beni ya ama kusur katım meke toji gegane kurmancı esirkeri ez doğrudan tanıtıyor yani hele esirkeri Emberi her tişti ve bari erdi torni Seyit Rıza ve erdi şoreşkerin vaki İbrahim Kaypakkaya vaki Mazlum Doğan hemi cangorin akavan bıçan dekhe strani dekhe ve avazı dekhe ve rojani vatayin rojani Komarın demokratik bu hiviye Komarın demokratik ve sılatıkın bixiratın serçava sersaran altına duracak. چهارم فستیوال منظوره لستادا ناونده بردوامه ایرو روژا ما بکوما اگریجیان دست بکر محمی روژوان شوبان پرووای وان فکری وان کلجانا وان پشتی 16 ساله کوما اگریجیان هاتا فستیوال منظوره دی سال سردکه ستران خود بیجی روژک دجیه فستیوال بجوشه که بردوامه نه هزار امروب کوما اگریجیان گهدار دکه امیجی وان شوپان دم هاتا پرووای وان حتی کو چون سردکه اونها ستران خود بیجن اول کلک امیجی گهداروان هزار گهداروان وان گهدار دکه و بخاطر و روژکی خوش